Hevrê nêja me hinek zanyariyên zêdetir li ser binkeha etomî, navenda etomiya Fordo bidin. Rêyeke dirêj ber bi binê sitargehê ve diçe ji bo gihiştina Fordoyê. Îja çi pêwîst e bo gihiştina bin navenda Fordoyê? Tenê Amerîka xwedî bomba 13 tonî ya GBU 57 e ku pêwîst e bigihêje binê sitargehan. Her tenê B2 bomber dikare vê bike. Em vê dizanin lê girîng e ku em bizanin ku GBU 57B yan jî bombeya sitargeh şikên di 2004 de tenê ji bo gihiştina kûrahiya binkeyên etomî yên li ser çiya û zinaran hatiye çêkirin. Cureyên bombeyan û kûrahiya wan bi vî awayî ye. Bombeyên din yên weke BLU 109 û GBU 28 nikarin wekî bombeya din zinar û kevirên çiyan bibirin ji bo gihiştina wê sitargehê ku cîhan behsê dike. Bomba GBU 57 ya Amerîka dikare 25 pê di nav zinar û çiyan de bibire û bikeve hundir heta ku di nav axê de jî bikeve xarê berdewam dibe ji ber nermbûna axê heta ku bigihêje 61 metreyan. Îranê berê bi vê yekê zanîbû. Ji ber vê yekê di van çend salên dawiyê de beton û kevirên parastî yên Fordoyê tundtir kirine. Diyar nîne niha çi cure beton Fordoyê diparêze. Bombe li her herêmê bide bi qasî avahiyeke 22 qatî kûr dike. Lê ji bo gihiştina Fordoyê yek bombe bes nîne, divê çend bombeyan lê bidin. Li gorî pisporan kûrtirîn xal li Fordoyê di navbera 275 û 290 pêyan de ye. Hinek jî dibêjin 30 pê jî kûrtir e. Bi texmînî digihêje nêzîkî 90 metreyan kûrahî. Li vê berawerê de binêrin kûrahiya bombeya GBU 57 çawa ne nêzîkî 200 pê dibe 61 metr, kûrahiya dawîn xala Fordoyê jî 300 pê ye ku dibe 91 metr. Bombeya GBU 57 6 metre dirêj e, 13 ton zêdetir e, yek firoke dikare hilgire. İsraîlê niyeta wê nîne ku tenê li cem Amerîka ye. Bombeke bi qasî otobûsekê giran e. Berê tenê hatiye ceribandin û di şer de nehatiye bikargirtin. Ji beşa jêrîn ya firokeyê tê avîtin, piştî avîtinê GPSê bi kar tîne ji bo gihiştina armanca xwe. Paşê ber bi armancên ve diçe û bi teqemeniyan diteqîne.